Cudaberiya here mezin di navbera Enqere û Washington piştevaniya Amerîkayê bo hêzên Kurdan dijî komela çekdarên DAIŞê li bakurê Sûriye. Li demê seredana Wezîrê Derve yê Amerîka Rex Tillerson bo Tirkiye, Enqere hewl da hêzên opozisyona Sûrî cihê hêzên HSD di şerê Reqe de bigirit lê çi rêkeftin çênebûn. Balyozê berê yê Amerîka bo Urdunê dibêjitin têkiliyên Amerîka bi PYD re bijara Amerîka ye. Em nîgeraniyên Tirkiya têdigihîn derbareyî têkeliyên me digel PYD. Ev e bijara me ye û têkeliyên me bo bicihkirina armanca stratejî ya nehêlana DAIŞê ye. Me digel Tirkiya ron kir ku em dê berdewam bîn ser piştevanî û pirçekkirina Hêzên Sûriya Demokrat. Em piştevaniya kirdarên dijî Tirkiya ji aliyê PYD ve nakeyn. Her wiha piştevaniya kirdarên Tirkiya jî dijî PYD nakîn. Leşkerê Amerîka hêrişên asmaniyên balafirên Tirkiya bi ser bingehên hêzên parastina gel red dikit û dibêjitin ev renge kirdare metirsiye li ser şerê dijî DAIŞê li Reqe û li ser hêzên Amerîka li wê deverê û peywendiya Tirkiye haydarkirin bû ne hevkarî bû. Kurtiya demê haydarkirdin bû pitir ji hevkariyê û ev e ne karekî baş e. Helbet wan hêrişan hevalbendên me kuştin û ev hêze behreke ji operasyonên dijî DAIŞ'ê ye û bandoreke mezin di şer de heye. Qurbaniyên mezin ê dayîn ku ev tevaya cîhanê diparêze. Wezareta Derve ya Amerîka ragihand me peywendî li ser bilindtirîn ast digel karbidestên Tirkiya derbarê vê hêrişê kir. Em ê berdewam bin li ser sipandina givaşê li ser Tirkiyê. Derbarî vê mijarê ku divê armanc şerê DAIŞ'ê bit. Em lê nerehetiya Tirkiyê li ser PYD digihîn. Lê em li ser wan nerehetiyan qayil nabin. Armanckirina hêzên Kurdan ji aliyê Tirkiya li demê rîprî gefên komela çekdarên DAIŞ'ê dibit, tûrebûneka mezin di nav Kurdadan peyda kiriye. Li deverên Kurdan li bakurê Sûriye û li dervey welat xwenîşandan dijî kirdara leşkerê Tirkiye hatine kirin. Xelk ji spêdê zû hatine Til Hemîs wekû nerazîbûn li ser plana Erdogan dijî Qereçox û kuştina medeniyan. Hêzên Kurdan niha gefên ragirtina operasyonên leşkerî dijî DAIŞ'ê li Reqe dikir ku divê Amerîka helwîstekê di navbera her du hevalbenda werbigirit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.